Ji Hêja Ronî Elî nivîskar û çavdêrê siyasî dipirsim. Mêvanê min e li studyoyê. Hêja Ronî tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Esed çû paşî zêtirî 50 salan rijemek nema bi navê rijema Esed li Sûriya. Lê anha ya dihête pirsîn ev e. Aya di destê hikûmeteke veguhêza heykel îslamî rewşa Sûriya dê ber bi kî ve biçîtin? Spas êvar baş her wiha silavên min ji temaşevanên we re. Bi rastî her desthilatek çandekê ava dike di hundir welatekê de û bi taybet desthilatek 54 salan wextê berdewam dike şêweyên mirovan dîsa di hundir welatê xwe de diguhêre di bin fişaran de di bin zextê de di bin îro em bêjin qonaxek hat Esed çû. Piştî Esed kî ne? Piştî Esed baweriya min de Sûrî kete toneleke hîn şevreştir. Tarîtir. Tarîtir. Ji ber çi? Ji ber bi şêweyê ku pê Esed hate rûxandin mera yanî belkî gelek şirovekar û gelek kesên ku rewşa Sûrî dişopandin ne baweriya geleka ji wan de bû ku ev şêweyî Esed bê rûxandin. Şêweyê ku Esed hate pê hate rûxandin diyar bû ku gelek hêzên yanî dewletên zilhêz û her wiha dewletên navçeyê li pişt vê pîlanê bûn. Ji ber te dît yanî çend rojan de û ev grûpên çekdar gihîştine Şamê û Esed jî berê xwe da derva. Ez dibêjim ev grûpana ne yek grûp e. Ev grûpên îro ku dixwazin desthilatdariya Sûriyê bikin ne yek grûp e. Ne yek bi qasî ew dewletên ku destêwerdan di hundir Sûriyê de kirine ew grûpana jî bi qasî wa dewletan hene. Yanî hêza va grûpên çekdar yê di hundir Sûriyê de ne hêzeke navxweyî ye. Hêza xwe ji xwe nabin. Hêza xwe ji wa jêderan dibin. Ji ber vê jî ez dibêjim eger sibe Di hundir Sûriyê de berjewendiyên van hemû dewletan di Sûriyê de pêk neyê, wê car din nakokî di nav va grûpan bi xwe bi xwe de çêbin. Eger yanî ev grûpên sereke karibin grûpên biçûktir hemêz bikin, ji birî ew grûpên biçûk yên yanî hin di gelek navçeyan karên wan dizî bû ya talan bû ya nizam çi bû, lê îro ketine rewşeke din. Ez dibêjim eger ew grûpên mezin wan hembêz nekin, ew jî hembêzkirina wan wê bi zexsê bê, bi zexsê yanî bi zextê bê yanî a bi selehê bê. Eger wan hembêz nekin yan jî berjewendiyên jêderên wan grûpan di hundir Sûriyê de pêk neyên, ez dibêjim Sûrî ber ve tariyekê didare. Ji bilî vê jî ji bilî vê yanî te xwest nexwest xelkê Sûrî pêkhateyên wan ne tenê misilmanê sunne ne. Ne tenê misilmanê sunne ne û heta ê misilmanê sunne jî ne wek hev in. Ana di nexşeya Sûriyê de ya civakî tu bêjî Kurd dora 4 milyonan in, Elewî dora 3-4 milyonan in, Êzdî ew jî Kurd in taban ew jî dîn oleke din hene li hember wan Durz hene, li hember wan Ermen hene, li hember wan Şerkes hene, gelek hene yanî gelek pêkhate hene. Yanî misilmanê ku di hundir Sûriyê de li beramberî wan zêdetirî wan dernekeve ev misilmanê ku ez mebesta min li ser misilmanên ev ê ku îro ev hêzên çekdar bi navên wan deng dikin. Ji ber vê jî ev desthilatek li ser ola îslamî ya jî li ser distûrekê û li ser qanûnekê ku xelkê bandor bike wê nikaribe wê nikaribe li gora daxwaz û hêviyên vê xelkê bê. Çima ev welatên zilhêz vê cûre mentalitiyê, vî cûre hukmê îslamî li Sûriyeyê dixwazin? Belkî bîtirî sebebekê jê hebe. Te dî îro li Iraqê te xwast nexwast li Bexdadê desthilatek Şîa çêbûye. Li Îranê desthilatek Şîa çîbe. Li ber wê desthilatek Li Îranê bi xwe şîa ne, şîa li Hûsî, Yemenî û nizam çi didî. Yanî baskên şîa di herêmê de hene. Dixwazin balansî çêkin. Ez dibêjim dixwazin belkî rojekê ji rojan di rûyî hev kevin. Te dî ev jî bingeha wê heye yanî şerê şerê olî ji şerê netewî xurttir e û eger gur dibe jî germtir dibe. Rast e. Yani ev ez dibêjim eva belkî. Ya pirsa ye yanî metirsiya van grûpan, grûpên çekdar me got zêdetirî 160 grûp hene û behsê bi hezaran, bi sedhezaran çekdaran dihête kirin. Metirsiya wê çi ye li ser heykelê Sûriya dahatiye? Ev Sûriya jê re dibêjin azad. Belê. Azadî çi ye? Azadî kengî tu bêjî welatek azad e yan welatek demokratî ye. Ev welatê azad û demokratî wextê tê de mirov bibe. bingehê yekemîn ji wî welatî re û hemû tişt ji bo mirovan bê. Heta rojên îro ev tişt li ber çavan diyar nabe. Yanî nayê diyarkirin ku wê ev welat welatê mirovan bê. Aniha dest bi çi bûye? Dest bi kuştinên şevreşiyê bûye. Sibeynî tê binêrî prîfîsorek li vir hatiye kuştine, teknokratek li vir hatiye kuştine. Eva hemû jî wê bêne kuştin. Bêjin wela tawanbarekî ne diyar e. Yanî îro dest pê kiriye. Wê li derê. Ne îro e dibêjin zêdetirî 16 zanayên warên cuda li Sûriyê di van çar pênc roja de hatine kuştin. Mebesta min îro yanî di van çend rojan de piştî rûxandina rejîma Esed yanî. Ya du ev ev grûpên tendrew nikarin saziyên dewletekê ava kin. Nikarin ew mejiyê ku ew grûpa pê kar dikin ne mejiyê sazî avakirina saziyê dewletekê. Ne mejiyê siyasetê? Na, ne mejiyê eva mejiyê çek e. Ya din ya din te dî ola îslamî di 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 ola îslamî de netew tune ye. Di ola îslamî de dîn heye û mirov heye û ew hemû kes ji bo vî dînî ye. Ev vîdeoyê derdikevin Mesîhiyan eşkence diden, hinek dibêjin wana dikujin. Ev vîdeoyana rast in li ser platformên cuda? Ez ez nikanim tekez bikim bêjim rast in ana lê ez dibêjim ne dûr e ku bê kirin. Eger ne rast bin jî lê paşerojê de ne dûr e ew kar yanî ew tişt bi kar bê. Ne tenê Mesîhiyan ez dibêjim yanî xeteriya wê yan metirsiya wê li ser pêkhateyên din jî hene, li ser Elewiya jî hene, li ser Kurd jî li Dêrezorê duh eşkence dan, celde dan, hewa dît belkî. Li ser Kurda jî hene îcar Tiştê ku ez dibêjim wek em pirsa Kurd ya jî miletê Kurd ya jî netewa Kurd di hundir Sûriyê de te dî em jî girêdayî vê vê va guhartinên di hundir Sûriyê de ne. Ez dibêjim îro yanî stûbariya xelkê Sûrî stûbariya xelkê Sûrî bi şêweyeke stûbariya xelkê Kurd du stûbarî wî hene. Stûbarî çi ye? Mesûliyet yanî wacib. Du istibarî hene. Yek jê ka karibe heta kijan radeye di hundir Sûriya paşerojê de wek netew bê çespandin, mafê wî destûrî hebe. Ya didiyan ya heta kijan radeye karibe wek mirov, wek hebûn, wek bîr û bawerî xwe di Sûriya paşeroj de karibe bijî. Baş e, dê dê çarenivîsa Kurdan di van serûbendan de di Sûriya Azad e jê re dibêjin di heykelê Sûriya nexşeya nû ya Sûriya dê çi bît? Ew gotina Sûriya azad heta heta rojên îro ez nikarim bêjim Sûriya azad. Wisa dibêjin. Ewa tê gotin Sûriya azad. Belkî Sûriya azad ji kêfxweşî û şahiya milet Ji ber nemana Esed. Ji ber nemana Esed. Lê belkî ew ew xelka rojek di jî bêjî wek ku çawa li Iraqê jî çêbû yanî rojek di bêje rojek tarîtir bi ser da bê. Lê xelk kêfxweş e û şahî ye bi ketina sîstemeke diktator. Heta vir em karin bêjin eva bû li gor şahiyên xelkê eva bû şoreş. Lê berdewambûna şoreşê kar û stûbariyên di pê gerek in. Ez dibêjim heta vir a lê jê şinda. Jê şinda Kurd mebesta me ser yanî siberoja Kurda. Paşeroj siberoja Kurda. Siberoja Kurda yanî tiştê îro îro diyar dibe û ew jî ciyê metirsî ye Kurd nikare bi yek nûner bi yek nûnertî xwe bide naskirin ji ji va tiştê ku li hundir Sûriyê çêbû û ji va hêzên ku destêwerdanê li hundir Sûriyê dikin. Ez dibêjim metirsiya herî mezin ew e ku her aliyek Kurdî di nav nûnertiyek din re biçe Şamê. Metirsiya mezin ew e. Yanî aliyek di riya opozisyonê re xwe bike nûnerê Kurdan, aliyek di riya Qeseda re xwe bike nûnertiya Kurdan, aliyek di riya cihên din re xwe bike Kurdan. Berdîla yeknegirtina Kurdan îro dê Kurd biden. Wa dibêjim wê bide. Wê bide li gor pîlan û projeyên ku li herêma me têne bikaranîn wê bide. Eger eger ne wa be gerek e piştî rûxandina rejîmê bi roja yekem ya duyem mêzeke guftugoyê kurdî kurdî hebe. Ew mêzê guftugoyê kurdî kurdî ne ji bo guftugoyê bikin ka çi ji min re çi ji te re. Guftugoyê bikin çawa em pêk werin, çawa em li hev bikin ji ber paşeroja me xwe metirsiyê de. Navçeyên xwe biparêzin, Minbic çû, Til Rifet çû, Dêrazor çû di du heftiyan de kêmtir jî. Îcar eger siyasetmedarê Kurd li aliyê hêzên Kurd yên çekdar mejî û tifeng bîne ber hevdu û li gel hev bûna, ez dibêjim gerek e ew jî wek bangeke ez dibêjim ji Berêz Mezlûm Ebdî re ez dibêjim wê rêyek li vê jî bata girtin yanî bi sedan û belkî bi hezaran xortên me, gêncên me yên Kurd bûna qurbaniya Reqê, bûna qurbaniya Minbicê her. Her qurbaniyek di bin navekî de bû. Bûna qurbaniya nizam ku bûna qurbaniya ku. Ez dibêjim gereke îro mejiyek, mejiyek hebe bibêje bes e êdî Kurd bibe qurbaniya cografiyeke ku sibey sibeda neate ye. Tu di dîwan. Sibeda kê bidî. Tu azad dikî ji destê Daeş filan û fîsar. Heyet Tehrîr El Şam tu radestî wan dikî tu dibêjî rêkeftinek heye. Wê dîsa Daeş bê bi kerasekî din û bi navekî din. Belê bi rastî ew mijar pirê heldigire lê ji ber demê mixabin nikarin zêdetir nîqaş bikin. Hêjayê Ronî Elî nivîskar û çavdêrê siyasî tu her hebî bi xêr hatî. Spas. Zor spas.